Kongra Îslama Demokratîk û Yekîtiya Rewşenbîran a Kantona Cizîrê îroj derbarê rewşa nû ya Sûriyê û rola rewşenbîran di pêvajoyê de civînek li dar xist. Civîn li avahiya Kongra Îslama Demokratîk bi dirûşma Azadiya Nêrîn û Baweriyê rola rewşenbîran di Sûriya nû de li dar ket. Bi dehan endamên Kongra Îslama Demokratîk û Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê beşdar bûn. Di civînê de çawaniya bi serxistina doza şoreşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa Sûriye û Bakur û Rojhilatê Sûriyê, piştî hilweşandina rejîma Be'sê her wiha êrîşên dewleta Tirk a dagirker hatin nirxandin. Di nirxandinan de rola rewşenbîran di Sûriya nû de hate nîqaşkirin. Her wiha hate gotin, rewşenbîr dikarin roleke girîng di misogerkirina aramî, demokrasî û pirrengiya li Sûriyê de bilîzin. Civîn bi nîqaş û pêşniyarên beşdaran bi dawî bû. Îro ev civîna îro ku em bi hevalê xwe rewşenbîr re em tev de rûniştine nîqaşekê dikin rastî gelkî giring e di vê demê de û em gelkî bi haceta va va rûniştina wilo em dikin ji bo em nerînê hev jî bigirin û ji bo em nerînekê bidine civakê ji bo vê rewşa Sûrî ku tê de jiyan dike rastî em jî wek taybet em behsa rola jinê bikin di vê demê de ji ber çi? Ji ber tiştê ku guhertina ku li Sûrî çêbû hikmê berê çû û hikmekî nû hatiye rastî yanî gelkî nîqaş dibe ser mesela jinê çima ew dixwazin dibêjin rola jinê nîne di vê demê de. Qeşê ku hatine kirin ji bo Sûriya nûdem, Sûriya a ku piştî 80 meha 12 ku 2024 a. Ji bo vê gotûbêj baş hatine kirin. Wek rola rewşenbîra jî di nava van rojên girîng de ev bûyerên bi lez û bezî ku çêdibin. Rewşenbîr jî roleke xwe yê mezin radibin ser xwe. Danûstandinê Yekîtiyê Rewşenbîrî bi hevdûr hene. Di demê pêş de niha û piştî hefteyekê de wê çalakiyekê dîdariyeke rewşenbîrî ser asta Rojavayê Kurdistanê bê lidarxistin.